Li gundên Êzîdiyên li herêma Cezîrê cejna Çarsima Sor hate pîrozkirin. Êzîdiyên gundê Qizlaçoxê ya girêdayê Amûdê ku li vî gundî mala Êzîdiyên kantona Cezîrê jî heye, bi coş roja cejnê hat pîrozkirin. Ev roja tixûsê wê hene, adat û teqalîdê wê hene, şer tê çênabe, xeber tê çênabe, xêr û xweşî, zika, dua û diroz, rengê kulîlk, rengê buharê yanî sal 12 meh e, ev meh meheke pîroz e. Yanî bûka her 11 meha ye. Ew tevî dibe 12 meh, ew gamûjê radikin dibîne 11 meh, ev yanî bûka wê ye, sersala me miletê Êzidiya ye. Jinan beriya cejnê bi rojekê hêk rengîn kirine û amadekariyên cejna xwe kiribûn. Erfatê em ê her qiradê xwe bînin, şekirin, piskewît, kulîçin, hêkin, derman em ê bînin û em ê êvarkî bilewnînin, em qurbanê tînin şerjê dikin. Her yek û hesebê qeweta xwe de. Em ê qurbana xwe şerjê kin, çêkin, xêra miriyê xwe derxin wê demê. Û em ê dermana bînin, êvarî em ê hêkê xwe bilewnînin. Zarok bi coş li malan digeriyan, jinan jî bi cil û bergên gelerî pêşwaziya mêvanan dikirin. Li aliyekî din, Mala Êzîdiyan li herêma Cezîrê li navçeya Amûdê li Hola Beylesan Cejna Çarşema Sor di bin slogana ku Cejna Çarşema Sor serkeftinên Qesedê li we pîroz dikin şahiyek li dar xist. Bi sedan şêniyên herêma Cezîrê ên Kurd, Ereb, Siryan û Êzîdî bi cil û bergên gelêrî beşdarî şahiyê bûn. Her wiha nûnerên Rêveberiya Xweser û nûnerên MSD'ê, şervanên YPG, YPJ, oldar, partiyên siyasî û kesayetên serbixwe, sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser tevlî şahiya Çarşema Sor bûn. Berî her tiştî cejna we teva pîroz be, ev cejna bibe xêr û bereket li tevayî mileta. Ji xwe di vê cejnê de îro em du cejna pêk tînin, him cejna Çarşema Sor û him cejna serkeftina Qesedê ku ev hêzên tarî ê xêrnexwaz ê ku ne dîn ne ol ne mezheb jî re heye ew tune kirin. Û di vê cejnê de banga me ji her kesî herin, çi mafê mirova bin, çi saziyê sivîl bin, çi ê eskerî bin. Ji ber ev gelê me Şingalê hîn di nav zilm û zorê de nin, hîn gelek kes nexwanînin, yanî derdorî 3000 kes nexwanînin, di mixeyimata de nin, di cem eşairan in, li ji dervî Sûriya nin. Banga me her kes çi agahiyê wan bibe, agahiyê me bikin, ew jî bibin alîkar bi me re ku em van zarokana, van jinana ku rizgar bikin. Mêvan bi coşeke pir mezin dihatin pêşwazîkirin, şahî bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir û paşre axaftin hatin kirin. Piştî axaftinan koma Tolhildan û koma Mam Zekî Şengalî stranên gelerî gotin. Şahî bi belavkirina hêkan û gerandina govendan jî bi dawî bû. Zana Omer, Dengê Amerîka, navçeya Amûdê.